Belê kiryarên pkk ku li Herêma Kurdistanê pêk tîne, Doktor Serdar Mûsa Şerîf nivîskar û mamosteyê zanîngehê ji Dihokê mêvanê min e. Dem baş Doktor Serdar. Doktor destpêkê de dixwazim bizanibim nuha di demeke wisa hestiyar di warê navxweyî di warê navneteweyî de ji bo Herêma Kurdistanê ev danîna mînan a pkk, kuştina pêşmerge, qurbanîdana pêşmergeyan, birîndarkirina pêşmergeyan peyama pkk ji bo kê ye, ji bo çi aliyan e? Nirxandina te çi ye Doktor Serdar? Kak Cemal spas bo vê derfetê. Helbet hebûna PKK li Herêma Kurdistanê wekî te fermande Elîf Yasîn amaje pê kirî. Carê te PKK hatiye xwe sepandiye li ser Herêma Kurdistanê hewl didin xaka Herêma Kurdistanê bo berjewendiyê xwe bi kar bînin li dijî dewleta Tirkiye ku hewsinûrê Herêma Kurdistanê hewsinûrê Iraqê jî ke. Ema em bên ser pirsa serekî ya vê babetê ku hewa azirandiye, hebûna binkeyên leşkeriyên PKK li deverên cuda yên Herêma Kurdistanê û taybetî jî hêrişên berdewam ên dewleta Tirkiye bo ser binkeyên PKK û hêrişên hawşêweyê di Berî maweyekê ku dewleta Tirkiye hêzê xwe bi rêka helîkopterê dabezandin ser Çiyayê Gare û hêriş kire ser zindanekî ya PKK'ê ku bibitin hokarê hindê 13 leşkerê Tirkiye yan 13 endamên hêzên leşkeriyên Tirkiye û dezgehên rage dezgehên MÎT'ê Tirkiye rizgar bikitin bûye sedema hindê ku hemî ev zindaniyane bêne kuştinê. Ji vê kuştina vana çi hokar bitin dewleta Tirkiye bi xwe kirda kiribitin yan jî PKK ew kiribitin heta noke raportên bêlayen nehatîne amadekirin ku kî sebebin. Dibite sebebê hindê ku PKK bîr li gorankariyê yani bîr li hindê bike stratejiya xwe vî babetî de biguhoritin. Dibitin ku PKK li wan deverê ku binkeyên PKK hene hêdî hêdî dest bi çandina mayîna bikitin rêkê ber hawlatiyên asayî yên Herêma Kurdistanê aloztir bike ku neşên nêzîkî binke û baregayên PKK li vê deverê bin. Pitir ji PKK ku vî karî helsitin mebesta wê jî belku ew bitin rêgirî li hindê bikin ku hêzên leşkerî yên Tirkiye yan hêzên pêşmerge xwe nêzîkî binke û baregaya wan neketin. Ev ji vî vî minteliqî ve şêm amaje vê babetê bikim ku wekî stratejiyeke leşkerî xweparastin tête kirin ji aliyê PKK'ê ve. Ema pirsa pirsek dî li vê babetê jî heye ew e ku di maweyê rabirdû de PKK hêdî hêdî pêgeha xwe li Herêma Kurdistanê bi hêztir kiriye. PKK cûre şer'iyetek daye xwe li Herêma Kurdistanê hewl didin ku çalakiyên xwe yê siyasî jî nav bajêr û şaroçkeyên Herêma Kurdistanê berdewam bikin. Doktor Serdar dixwazim bizanibim yanî bi rastî pkk pkk yanî armanca wê li li bihêzkirina xwe ya çekdarî li li Başûrê Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê çi ye? Gelo hin aliyên din jî dixwazin pkk li ser erdê xwe bisepîne, hin ajandeyên xwe ên herêmî birêve bibin? Nirxandina te di wê derbarê de çi ye Doktor Serdar? Belê qonax bi qonax stratejiya PKK ya li Herêma Kurdistanê hatiye gorînê. Ew qonaxa ku bi cidî PKK bûye wekî amrazek destên dewlet dewletên cîran de bigire ji Êraqê jik qonaxa şerê DAIŞ'ê bûye ku PKK heta radeyekê beşdarî şerê DAIŞ'ê de kir. Li Şingarê PKK di bingehê xwe bihêz kirin piştî sala 2015 ku bûye hokarê hindê hêzên pêşmerge û hêzên hikûmeta Êraqê ji ber şerê DAIŞ'ê li wê deverê paşikeşê bikin û bûye hokarê awarebûna xelkê deverê û kuştar û enfalkirina xelkê Şingar û Êzidiyên deverê jî. Ev e bû hokarê hindê ku Şingal îro bibitine deverek ku qolayiya stratejiya PKK pêk bînit li hawşêweyê Xakurk û Qendîlê du navçe yan du deverên dî ne ku qolayiya stratejîk û xala pêkvegirina PKK gel sinûrên dewletên cîran yan ew sinûrên ku bêjim sinûrên. Herêma Kurdistanê gel Sûriye û sinûrê Herêma Kurdistanê gel Îranê û her wiha sinûrê Herêma Kurdistanê gel Tirkiyê wekî xalên pêkvegirêdanê û destpêkarbîn û bihêzkirina pêgehên xwe li vê deverê PKK van yanî van xala bi kar înetin. Ev e qolaya stratejî PKK di halet hazir de. Ema di wê serdemê de ku piştî sala 2014 û şerê DAIŞ'ê êdî hêdî hêdî pitir têkiliyên PKK'ê gel hêzên leşkerî yên Iraqê bi taybetî ji hêzên girêdayê layanên Şîe, Hecd Şe'bî û her wisa ji ji aliyê dî ve jî ke dewleta Îranê peywendiyeke çiropir gel PKK'ê durist kiriye ku Îran jî û ev hêzê dî jî PKK'ê bi şêweyekê bi kar êne li dijî Herêma Kurdistanê bo lawazkirina Herêma Kurdistanê her wisa jî bo duristkirina derfetekê ku PKK bibitin abrazek ku destwerdana van dewletên cîran li Herêma Kurdistanê de hebitin, bibitin hokarê naseqamgîrî li Herêma Kurdistanê. Li sala heyva deha 2020 ê ku rêkeftina Sincara navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Êraqê de hate kirin ku bi navê rêkeftina Şingarê hatiye nasankirin ji bo seqamgîriya devera Şingarê û bo zivirîna awareyên xelkên Şingarê û her wisa ji hebûna hêzên navxweyî ku bibite hokarê derxistina PKK û hêzên girêdayê PKK di vê deverê de. PKK bûye sedema hindê ku ev rêkeftine cêbecê nebite. Helbet ne tenê PKK bûye hokarê hindê ku ev rêkeftine cêbecê nebe. Ew hêzên dî yên ku nav beşek in ji Heşdê Şe'bî û girêdayê dewletekî wek dewleta Îranê ne, hokarê hindê ne ku bi rêka dirustkirina hawpeymaniyê li gel PKK û hebûna PKK li vê deverê ji ew çalakiyên PKK û dirustkirina peywendiyên komelatî gel xelkê deverê PKK neşiya ku yanî hewl didin ku vê deverê bo xwe bi kar bînin tin da bişê peywendiyê xwe gel herêma Rojavaya Kurdistanê jî bi kar bînin. Van domahîka ji rastî jî raportên ragihandinê hene ku dewleta Tirkiye bilav kirîne. Ew jî ew e ku amaje bi hindê kitin Amerîka hewl didin ku li Şingarê devera Şingarê erkê rahînanê bi 2500 Gerîlayên pkk biketin. Heta noke ev raporta ji rastî jî kê nehate tekîdkirin ku durist e yan nedurist e. Ema dibitin ku dewleta Tirkiyê van raporta ku hokareke bi kar bînin ku guşarê bêxitin ser Emrîka hewpeymanê xwe bo destberdanê ji pkk bo destberdan bînin ji hew her wisa jî hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Di heman kat de jî seredana Xulusî Akar ya dehî bîstê heyva êkî 2021 bo Bexdayê 21 jî bo Hewlêrê Bûye hokarê dirustkirina guşarên siyasî û leşkerî ser Herêma Kurdistan û Iraqê ku hewl didin bi harîkarî gel Iraqê hêrişeke hawbeş bikitin bo ser Şingarê. Heta noke Iraqê ev babete welama wê bi aşkereyî nebûye bo vê babetê. Hêzên Hecd Şe'bî mecmûe hêzên Hecd Şe'bî ji wan Bedr, Ketaîb Kehf, Hizbullah, Esayê Bilheq evane hemiya komeka hêzan nêzîkî 10,000 hêzan kom kirîne berew Şingalê ve birîne û dibêjin em amade ne ku Doktor Serdar beramberî her wiha hêzên gava leşkerî yên ku Tirkiyê mirov li vê li sekna deverê şer PKK bikin. temaşe dike. Nuha PKK piştî siyaseta hendekan ku li Bakurê Kurdistanê rê vebir ew bajarên Kurdî ê li Bakurê Kurdistanê hemû hatin wêrankirin. Asta PKK ku bikaribê çalakiyan li Bakurê Kurdistanê pêk bînê ji xwe hatiye sifirê li Tirkiyê jî. Di medya Tirkiyê de jî ev yek pir bi eşkereyî tê gotin Tirkiye ji bo xwe wekî serfiraziyekî gelekî mezin dibîne. Bi kiryarên xwe pkk şerê xwe li gel Tirkiye aniye ser xaka Başûrê Kurdistanê ew xaka ku statuyeke fermî di dîroka modern a Kurd de heye. Yanî pkk bi van kiryarên xwe nabê metirsiyek li ser destkeftiyên Herêma Kurdistanê jî. Belê bi cidî ve PKK êk ji metirsiyên serekî ye, metirsiyên asayişa Herêma Kurdistanê ye û bo vî babetê jî ez bawer dikim hikûmeta Herêma Kurdistanê pêwîst e gel hikûmeta Iraqê jî tensîqeke cidî yan stratejiyeke hewbeşa cidî hebin ku bişên nek tenê rêgir bin ji hêzên PKK ku bişên xaka Herêma Kurdistanê li dijî dewleta Tirkiyê yan dijî dewletê cîran bikar bînin. Belku dibit hokarê divêtin ev hawpeymanî yan harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê gel Bexda jik bibitin hokarê hindê ku hêzên leşkerî, binkeyên leşkeriyê Tirkiye li Herêma Kurdistanê jik bêne kêmkirin û hêzên Tirkiye ji Herêma Kurdistanê bêne derxistin da ku hawlatiyên Herêma Kurdistanê bişên bizivirin ser gund û nahiye û deverên xwe da bişêtin aboriya Herêma Kurdistanê jik bête bujandinê guşar li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê Hawlatiyan ve jî bête kêmkirinê. Ji aliyekî dî ve jî ez bawer im jî ku heta radeyekê ji hikûmeta Iraqê bi xwe ne harîkar e ku van girjiyan kêm bikitin yan erkê xwe ê parastina sinûrê Herêma Kurdistanê narabitin. Pitir ji hikûmeta Iraqê jî ku heta radeyekê berfireh harîkar e ku dewleta Tirkiye rêk xweşker e bo hêrişên dewleta Tirkiye bo ser Herêma Kurdistanê. Lewra ez dibînim ku barê Herêma Kurdistanê rastî jî ku giran e. Dibitin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi eşkere daxwazê ji helwesta hikûmeta Iraqê bikitin, bi kirdewî ji hikûmeta Iraqê bi erkê xwe yê parastina sinûran rabitin da ku asayiş bizivirin bo deverên ku Herêma Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê, gundiyên Herêma Kurdistanê bizivirin bo gundê xwe jiyaneke asayî derbas in. Ev e pitir ji ku erkê hikûmeta Herêma Kurdistanê, erkê hikûmeta Iraqê ye wekî deselatdarê serekî ku xawen ku bişêtin serweriya xwe li ser sinûrê xwe bisepînitin. Ji aliyê dî ve ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ez bawer dikim erkekê exlaqî ji bilî hindê ku heye, erkekê kurdewarî jî heye ku cidî ve li gel PKK danûstandineke cidî bikitin da ku qenaetê PKK bînitin êdî helsûkewtê xwe li Herêma Kurdistanê kêm bikin û nebite hokarê hindê ku xelkê Herêma Kurdistanê ji gund û deverên xwe der bikin yan jî bibitin hokarê hindê ku metirsiya dewleta Tirkiye li ser Herêma Kurdistanê zêdetir bibitin, bibitin hokarê ku dewleta Tirkiye û Iraq jî bi hawbeşî nek tenê hêriş bikin ser Şingalê ber ku bi dîtina min hêrişkirin ser Şingalê wekî behaneyek tête dîtinê bo dewleta Tirkiye pitir fetisandina Herêma Kurdistanê. Lewra îro em wekî Herêma Kurdistanê vê pirsiyarên cidî ji xwe bikin û dar stratejiyekê darijin da bişên em hem rêgirî hêrişa dewleta Tirkiye bo ser Şingalê bikin hem jî rêgir bin ku PKK bişêtin bi şêweyeke bi şêweyekê ku bêrêzî beramberî deselatê Herêma Kurdistanê neketin û xaka Herêma Kurdistanê bo berjewendiyê xwe bi kar neyîtin. Me berjewendiyeke cidî gel dewleta Tirkiyê heye. Ji bilî berjewendiyên aborî berjewendiyên siyasî jî me gel dewleta Tirkiyê. Erkê me wekî Herêma Kurdistanê jî heye ku pêk ve em sinûrên hawbeşên navbeyna xwe de biparêzin bi wê şertê ku dewleta Tirkiye jî berjewendiyên Herêma Kurdistanê berçav bigiritin. Belê spas Doktor Serdar Musa Şerîf nivîskar mamosteyê zanîngehê ku ji Duhokê tu li gel. Spas bo ejik.